شندیا امرالیه به داخوانیه که نواروکا هفدیتنا داویه کو به عبدالله اوجلان را پیک آنی اشکره کرد. لگور داخوانیه عبدالله اوجلان دنر خاندنا خود دست نشان دکه گو دوی پیواجو حقوقی و قانونی وره دست پیکرن اوش بو سرکفتنا پیواجوی جدسته که چته بکه. Biz de biliyoruz. Şandaya Dem Partiye ya İmraliye derbarê hevdîtina bi Abdullah Öcalan re daxuyaniyeke nivîskî belav kir. Şandeyê nirxandina ku di hevdîtinê de Abdullah Öcalan ji bo ku biraya giştî re were parvekirin parvekir û ev nirxandin kir. Biryardariya me ya li piş rûhê gav avêtina banga 27 Sebatê û çareserkirina pirzgirêka xuşk û biratiyê ku di nava qanûnê de were çareserkirin berdewam dike. Em di harîfeya vê yekê de ne tîfaq û yekîtiya dîrokî ya Kurd Tirk a ku li Anatolyayê heqîqeta dîrokî ye û di hemû qonaxan de ji hev qut nebûye li ser zemîna heqûqî xurt bikin. Di berdewamiya daxuyaniyê de Abdullah Öcalan dibêje ji bo pêşxistina jiyana hevpar divê gavê qanûnî were avêtin. Heqîqeta eger tu Kurd ji Tirk cuda bike Kurd namîne. Eger tu rabe Tirk ji Kurd cuda bike Tirk namîne. Pêşxistina jiyana hevpar û hiqûqa wekheviyê me dide ferzkirin. Dem hatiye ku zemîneke qanûnî bê avakirin ku hesasiyeta aliyan li ber çav digire. Em zanibin ku vekirina vê riyê ya bi sebir firsendeke dîrokî ye. Ez bi sebrê li bende me ku ev rê were vekirin. Divê bi hesab û nêzîkatiyên biçûk teng ku xizmetê ji siberojê re nakin were terk kirin. Öcalan her wiha balkişand ser rapora ku ji aliyê komîsyonê ve hatibû parvekirin û daxwaza destpêkirina pêvajoyek hukukî kir. Em hemû bi hev re jiyana hevpar ava bikin. Li Meclisa Mezin a Tirkiyê komisyona ku hatibû avakirin raporeke hevpar amade kir. Di rapora ku hatibû amadekirin de jî divê pêvajoya heqûqî û qanûnî were destpêkirin. Divê pevçûn û çek bi temamî ji dewrê bêderxistin. Divê rûpeleke nû were vekirin. Ji destê kî çihat divê bike. Abdullah Öcalan tifaka Kurd Tirk li Anatolyayê wek hîmê bingehîn ê siberojê pênase kir û destnîşan kir ku di her gav avêtinê de divê çanda vê axê esas were girtin. Her wiha got ku ji bo tifak bi awayekî mayîn de bikêje mîsogeriya hiqûqî divê hiqûqa negatîv ve guhere hiqûqa pozîtîv. Şandeyê di dawiyê de diyar kir ku ew jî weke şande daxuyaniya Abdullah Öcalan dîrokî dibînin û ev bang kir. Em jî wekî şande vê banga Birêz Öcalan dîrokî dibînin û dixwazin di serî de bi Meclisa Mezin a Tirkiyê û hemû saziyên peywendîdar re diyalogeke xurt bidomînin. Em pêvajoyê ber bi encameke rast ve bi pêş bixin. Em careke din dixwazin destnîşan bikin ku em bi biryardarî vê pêvajoyê li ser bingeha hiqûqa xuşk û biratiyê bi awayekî mayîn de bikînin çareseriyê. Piştî vê daxuyaniyê têpayîn ku di nav vê heftê de qanûna çarçoveyê bê Meclisa Tirkiyê.